Hejmarek ji penaberên Rojavayê Kurdistanê mangirtinek li pêş bargeha UN li Hewlêrê encam dan. Îro demjimêr 10 ta 11 li sibehê bi dehan penaberên Rojavayê Kurdistanê li pêş bargeha UN li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê kom bûn û mangirtinek encam dan û daxwaza mafên xwe yên penaberiyê û vekirina doseyên penaberiyê û dubare neştecîkirinê kirin. Sloganên hatîn bilindkirin ev in. Dubare neştecîkirin ji mafê me ye, em penaber in û mercê Peymana Cinêf li ser me tê cîbicîkirin, em ji mirin û tundrewiyê baz dane. Em ehlê Rojava ne. Em li vê dekê li Erbîlê em em heq licû dixwazin. Heta ana em talibê licû in. Licû em dixwazin em laci bin. Wek me wek ê ana laciê ê li dewleta gişa. Ana em li dewletek du bana, em li Ewropa bana, em li cîk du bana, em ê ana cinsî jî bisten, me bi cinsî jî bistenda. Ev 10 sal ê me em li vê dekê ne, heqê me windayî. Îro wekî em penaberê li Rojava li Herêma Kurdistanê ev e deh salê me teqrîben em li vê derê ne wekî pênexwazê mafê penaberiyê ne. Ne ji te nebûne penaber jî. Ma em negihiştine wê asta û ku UN îtîrafê me bike wekî penaber wekî hiqûqê me kamil bidê me. Em daxwazê ji UN'ê dikin wekî 10 sala li vê derê em hişta nebûne lacê. Em dixwazin em nikarin 10 salî dî jî bimênin di vî halê ha de em vî wed'î bimênin em yanî hê îtîraf me nebû bîtin. Pêşandina ku em pê re bûne em ne yanî li pişta me 1040 aîle heye tewqî kiribû ser arîdeke elektronî em pê re bûbûn ser mewaqi'ê tewasilê îctîmaî jî.